Raybero qedirberz, tovên heqîqetê ramit koyê Dêrsimî. Bi bêtersiyê derd û ters kewt zerê zaliman. Em ê di vê bernama xwe de dû şopa Rêberê Serhildana Dêrsimê, dû şopa Rayberê xwe, dû şopa Sey Riza bikevin. Sey Riza di sala 1863 de li herema Lîrtika û Ovacixê gundê Derê Arêyê de ji dayik dibe. Malbat ji kal û bavan ve serhildêr e. Di sala 1500 de dema ku kalikê wî Silêmanê Reş bi malbatî tênê kuştinê, tenê bûkek dimîne, ew bûka ducanî zareke kurîn çêdibe, malbat ji wî kurî Mûsa tê. Sey Riza ji dû mirina bavê xwe Sey Îbrahîm li wir bar dike tê bintara çiyayê Tûjik, ev çiyayê pişt me li vir gundê Axdatê de cih û war dibe. Sey Rızay ra raver Sey İbrahim esto, piyê xo. Mordemo wendox o, mordemo perwerde o, perwerde gıroto. Kami ra gıroto? Kalıkê Nuri Dersimi ra gıroto. Namê xo Çolıkzade Mehmed Efendi vanê. İ ra perwerde gıroto. Mordemo hewlo. Nuri Dersimi vano ki vano piyê xo Mılla İbrahim, o ki katibê Amınio, Seyid İbrahimio. Seyid İbrahim tabi wextê xo de yani seserra des û newîn de zaf nüfuzin o. Lew Seyid İbrahimi de kam esto? İşte Usıv Ağa esto, Sılêman Ağa esto. Nê ağay pêro zaf hewl ê, namdar ê. Heqa ino de jü fotoğraf esto. No fotoğrafi ma kami ra vênime? Jü cigerayoxo Amerikanız esto, Barnum. O nê fotoğrafi par keno. İşte Xarpıt de antê, hêni vanê. Valiyê Xarpıti ven dano nino, nî mordemo, beno uza davet keno, nino meyman keno. Uza de işte jü fotoğrafê nino ancenê, vıla kenê. Ewro ma nî fotoğrafi vênime. Seyid İbrahim jü kitabê i de çık esto, işte domanê ey çar têni ez ên zoni. En qıcê xo kamo? Sey Rızao. Sey Rıza wertê ino de baqılo. İya zaf guvan beno, iya bawer beno. Xora tepia vano ki vano mı ra tepia kam eşiretê ma de bıbo yani kam idare kero, saba Sey Rızay vano. O bıkero yani mı ra tepia o bêro, mirasê mı o bero, hêni vano. Sey Rıza, Sey İbrahim ra tepia jü ki çık esto, ita de dı babeti estê. Ni babeti ra jü işte ağayina, jü ki rayberina. Heqa ino de vanê ki vanê nina rayberi pir niyê, hêni vanê. Mı gore ya na rayberini temsiliya, raybera temsiliya hêni vanim, hêni vacime. Çıton temsiliya? İşte na eşiretê Abasan gırêdayiya Hewsa ya Hewsa Kuresizona ya ki Hewsa Derûs Cemalana. İşte pirê Derûs Cemalo ya ki pirê Kuresizo, pirê na Hewsi dest dano. Pi, yani pirê yan reisê na eşireti dest dano cı. Sa vano, vano ki nara tîpya tı eşireta xo de xizmetkariyê bıke, xizmetkariya itikati bıke. Yani vertê eşireta xo de tı xizmet bıke, hurindiya mı de. Pir hêni vano. Vazımı ki reisê eşireti vertê eşireti de xizmet rınd nêkeno. Talıbê xo qayıl nêbenê, işte sekenê, gerri kenê. Kami rê? Piri rê. Piri hewsi ataw sekeno, reişi vendano xo, işte vazım Sey Rıza veya vazım piyê xo Sey İbrahim. Ven dano zi cı rê vano kı vano tı na xızmetı rı nêkenay ez na selahiyetı to dest ra gêni. Na ra tipiya tı xızmetı mek. Yani çiyo nanîn esto rayberî de. Nayê bizanime. Tabi Seyid İbrahim ra têpia Sey Rıza zaf mordemo o ki averperesto, welatperesto, cuya xo pêro saba xoverdayişê uza de vernê. İşte mulxıtê ma rê ray muskıte, mordemo mürşido hêni vacime Sey Rıza. Sey Rıza tu wextê tu car nehiştiye Tu kes pêkutiyê li ser civak û gelê wî bike. Dema ku di sala 1912 de li vir hoza tê, rayedar pêkutiya gel dikin, ew gel rêxistin dike û serî radikin. Disa di sala 1915 de dema komkujiya Êrmenî ya stariya gelê Êrmen disa Sey Riza ye. Mamoste em dibînin ku dem dem jî Seyîd Riza Osmaniyê re li hev dike. Ev çawa dibe? Nika sima zanê cengê jûyînê dinya dest pê kerd. Seyîd Rizay uca de çar serî nêkutse peyser mand. Vat ez bêtaraf mane. Çar serî têpya Seyîd Rizay pozîsyonê xo vurnaya. 1918 de Sey Rızay vat ez şonu Erzingan. Çay şi Deli Halit vanê, Qumandar Halit. Sono Sey Rızay veno, cı rê vano ki vano Erzingan de Armeniyani Kurdan kisenê. Propaganda keno. Sey Rızay ki xo nêgêno pê. Mordemanê xo gêno Koyê Munzur ra sono Erzingan. Erzingan de i be Armeniyana têde pêro danê. Uca de tenê fındenê. Ordiya Osmaniyan berdewam kena. Hata Erzurum sona. Sey Rıza ki sono. Sono Erzurum. Hata uca sono. Cı rê ardım keno. Erzurum de işte Erzurumi gênê. Eskeri Kazım Karabekiri nafa Sey Rıza mordemonê xo gêno peyser êno. Êno Dêrsim. Saba Sey Rızay savanê uca de idareyê Osmaniyan vanê ke no mordemo rınd o. Narê mükafat danê cı. Diyarî danê cı. İşte ti vanê ke vanê bê şo Erzingan, Erzingan de amîrê Erzinganî bibe. Uca idare bike. A taw Sey Rıza çımanê idareyê Osmaniyan de rind bî. Mabênê îno zaf rind bî. Wes bî. Pozîsyonê xo nanî bî. Pey de pozîsyonê xo vurneno ya. Mamoste em dibînin ku di şerê cîhanê yekemîn de Osmanî têk diçe û hin peyman tên çêkirin, peymanên navnetewî û erdnîgariya wî jî par û par dibe û tevgerandineke Kurda jî heye û Dêrsimê jî hewldaneke Seyîd Riza wan jî heye. Hûn dikarin wê pêvajoyê şîrove bikin? Ya sima zanê xora Adirbezê Mondrosê têpiya îdareyê Osmanîye de zaf çî vuriyaya. İstanbul de hukumatê Damat Ferîd Paşay ronîyaybî. A ara de İstanbul de kurdî sekerdenê îna kî organîze bîyne. Îna kî mabênê xo de sekerd ju cemîyet ard meydan. Namê nî cemîyetî çik o? Cemîyetê Tealî Kurdistan o. Nî cemîyetî ard ke sebkero ameyoxê kurdan dîyar bikero. A rî ra mabênê cemîyetî bi mabênê hukumatî ya tayê amenî muzakerê bîbî. Hukumatê Damat Ferîd Paşayî seba. Otonomî seba muxtariyet nas kerdîbi, kurdan nas kerdîbi, ci rê vatîbi ya yanî sima muxtaret, muxtariyet ya kî otonomîyê xo virazê, çî nanî ci rê vatîbi. No zaf muhîm o. Na mîyan de, nî kontekst de Kürt Şerif Paşa şî Parîs. Parîs de Konferansa Haştîya Parîşî hasil bî. Tayî nêwaştî, tayî hemberê Şerif Paşayî amay, tayî kurdî. Îttîhat û Terakî na partîya propaganda kerd. Kamî ver? Verba Kürt Şerif Paşayî. Van ra, Xarpıt ra, tayî bajaran ra mektube amay. Mardînîzade Arif Paşa, Mardînîzade Mehmet Arif Paşa ju mektube rusna, ci rê vato ke, Kürt Şerif Paşayî rê vato, vato ez to nas nêkon, ti kurdan temsîl nêkenay. La tayî kurdî kî mektubo rusnenê, î goynenê, vanê ke ma to nas kenîm. Ci rê hînî vanê. Îno ra ju kam o? No Alişer o. Alişer Koçgirî de bî. Alişer kî namzaya namzetê Cemîyetê Tîhalîyê Kurdîstanî bî. Ju şube eştîbî Îmranîye de, Alişer serê na şube de bî. Uca de ju mektube rusnê Kürt Şerîf Paşayî rê, ci rê vat ki vat, Şerîf Paşa ti ma temsîl kenay. Ti saba xoserîya ma, saba azadîya ma Parîs de ray. A rî ra ez rumet dono to. Ci rê hênî vano. Ju kî mektuba Sey Rizayî esta. Na kî zaf muhîm a. Oncî 1920 de mart de na mektube gêno qelem. Uca de Sey Riza binê mektub ro sê kenîme, çiton aseno, sey reîsê eşîretê Şêx Hasanan hênî aseno. O kî zê Alîşêrî goyneno, vano ti temsîlkarê ma way. Ti saba azadîya ma uca de ray, saba dîyarkerdeyê ameyoxê Kurdîstanî uca de ray, o kî Şerîf Paşayî nas keno. Mamoste di sala 1921 an de Ji ber nerazîbûna hikûmeta Îstenbol û Enqerê serîrakirineke Elîşêr, Elîşan û Heyder Beg heye koç kiriye. Em dibînin dema serhildan dest pê dike Sey Riza dudilî ye lê dû re ji bo komkujî pêk neyê jî di nav hin hewldana de ye. Alîsan seba amadekerdişê xoverdayîşê Qoçgirî êno Dêrsim. Raver sono Ovazoxe. Uza de reîsanê eşîretanê Ovazoxe vêno. Narê uza ra xo çarneno ya êno Xozat. Xozat de oncîna reîsanê eşîretanê Xozatî vêno. Uza de kom benê, mabênê xo de peymane kenê. Ê reîsê eşîretan serê Zülfîkarî de, serê Sayî de uza de pey soz danê, qewl danê. Goreyê na qewle nî eşîretî ci rê vanê ke eke xoverdayîş beno ma to rê 45 hezarî mîlîs rusnênîme. Uza de qebul kenê. Sey Riza nî kombîyayîş de nêbeno. Çay, çike Sey Riza bawer nêkeno, bawerîya xo çin a. O zano ke nî reîsê eşîretan na sondîya xo, na qewla xo nîya nêhurîndî. Wextê kombîyayîşî de ju muxtıra hazir kenê, amade kenê. Na muxtıra de çik esto? Na muxtıra de otonomî wazenê, îdareyê Ankara ra. Mıtsu Ağa muxtıra ya kî nota gêno bano dano mutasarrifê Dêrsimî, Rızayî. Rızayî rê vano ke vano na muxtıra bere teşlimê Ankarê ke, vertê 24 saeton de. Eke teşlim nêkenay, vano ez na bêçika xo kon çimê to, çimê to vezon. O kî beno Xarpıt. Xarpıt ra rusnenê Anqare. Anqare jî heyet virazena. Heyetê nasîhetî vanê. Heyetê nasîhetî raştîya nasîheto dano. Ci rê vana ki vana îdareyê Anqara îşte heqanê sima dana bipî înan xezelnena. Xezelnena na mîyan de îdareyê Ankara. Eskeran riznanê Qoçgîrî. Hata usarî nanî beno. Usarî de eskerê tirkan der dorê Qoçgîrî gêno. Uca de keyan riznenê, sarî kîsenê. Sey Riza oncê Sey Riza nafa bêtaraf nêmano. Nafa sekeno mektuban nusneno, rusnano Enqere, polîtîkaya Anqarî şer mezar keno. Peynîya xoverdayîşî de Alîşan û Alîşer sonê kê Sey Rizayî, kêberê xo înan rê keno ya. Alîşer uza de mano. Înan reyneno ra. La Alîşan Sey Rizayî rê vano ke vano mi teşlîmê hikûmetî ke. Sey Riza kî sebkero teşlîm keno. La ju şerta xo esta. Vano ke Alîşanî dard mekerê. Mistefa Kemal têkçûyîna Osmanliyê dibîne. Li gorî proje hişê xwe li Enqerê hikûmetekê ava dike. Helbet Kurd jî piştgiriyê didin. Yusuf Ziya Beg, Hesen Xeyrî Beg di nav Meclîsa Enqerê de cih digirin. Mistefa Kemal heman demê de dilê dewletên emperyalîst jî dike. Di Lozanê de Musul jî nav de hin cîha li wan re dihêle. Ev muhalîfan dêşîne, ew ji bo serê muhalîfan bixwe biryara hilbijartinê digire. Mamoste Mistefa Kemal ji bo muhalîfên xwe dervayî vî şixulî bihêle destê xwe rehet bike, çito rêyê dibîne? Ka Mustafa Kemal sekeno, serra 20 çarîn de sekeno ku muhalîfî zafî, meclîs de zafî îno piro pizqino. Îno ra jî kam o? Amin o, Hesen Xîrî yo. Hesen Xîrî êno Dêrsim. Sekeno ke mabênê îno de münakaşa esto. Êno Sey Rizayî rê, Sey Rizay rê derdê xo vano. Ci rê vano ke mi rê ardim bike. Sey Riza kî vano beno. Mordemêno xo ano têlewe, nêjdî di hazarî mordemî. Nîno gêno êno Xozat. Xozat de jü perodayîs keno. Kamî de? Eskerê Tirkî de. Uza de perodayîs girs beno. Qumandarê eskerê Xozatî Yahya Efendîzade Alî Avnî sey keno bas nêkeno. Vindano Sey Rizayî. Dewa Mezra de uza de ênê têlewe, ci rê vano ki vano da. Vano rayberê ma, vano ti peyser bê. Xora no qumandar kî kirmanc o, hênî vanê. Ci rê vano da bes o, pêrodayîs biqedîyo. Wextê pêrodayîs de kam êştîbî, çay hênî bî? Mustafa Kemalî vatêne ke Ferîdun Fîkrî mebus bibo hurindîya Hesen Xêrî de. Hesen Xêrî kî vatêne çay bibo. Ferîdun Fikrî, Fikrî kirmanc o la fîkrê xo tirkperest o. Ferîdun Fikrî wextênî pêrodayîş de dirbetin beno. Dirbetin beno, îta ra gênê benê Xarpit. Sono Xarpit, Xarpit de mano, pey do armanca xo ano hurîndî. Mebus beno. Hesen Xêrî mebus nêbeno. Pêrodayîşo nanên Xozat de hasil beno. Mamoste ji dû sergirtina Xozatê derbarê Dêrsimê û Seyîd Riza de em dibînin bi pergalî nûsaf tên girtin û sala 1926an de Koçanê komkujiyek mezin jî pêk tê. Taybetî jî sala 1933ya ji bo Seyîd Riza saleke xemgîn e. Çi diqewime wê salê, çawa çêdibe? Sima zaf raştî vanê. Na serre seba serra hîris û hîrêyine seba Sey Rizayî zaf serra xemgîne bî. Lacê xo yo jü Şix Hesen şî Ovacoğe, qaymeqamê Ovacoğe bivêno, seke sono uca, uca de tevkîf kenê. Gênê pê. Nêjdî di serrî, hîri serrî zerre de mano. Na zaf xirab bibî. Seba Sey Rizayî qi rind nêbîbi. O zerre de mand. Jü ki lacê xuyo bin esto. Baba İbrahim. Baba İbrahimi rusneno Xozat. Xozat de sono qaymaqami veno. Veno ara tepia xo çarneno ya. O sero kê. A roce êno Sin, dewa Sini. Uca de sekenê, hêni kenê Baba İbrahimi kîsenê. Mordemo ke Baba İbrahimi kîseno namê xo Memed Ağao. Qırğorao. Eşirê Qırğorao. Vanê ke bırazay Sey Rızay rayber o Memed Ağay gêno pê. O cı rê vano ki vano eke tı Baba İbrahimi kîsenay, vano ez qırmı donu to, çî donu to, peri donu to, peşti danu cı. Peşti danu cı, têde ni cinayeti kenê. Merdena Baba İbrahimi seba Sey Rızay qı rınd nêbî. Meyit berdî ke Sey Rızay lacê xo dî, uca de zaf xemgîn bî. Hem xemgîn bî, hem xulî bî. Çay xulî bî, Sey Rızay ci rê temi kerdîbi. Vatîbi ki sonay Xozat, siro ki peyser ênay, me na dew. Dew dewa Sîni de mefind. Zano ki uca de dismenê xo estî, dewa Sîni de. Sey Rıza tam des panc rocî kê dimano. Na merden ra, rûyê na merden ra kê ra nêvêjino. Zaf xemgîn beno. Peynîya na merden, seba na merdena lajê xo de jû qîjîya xo esta. Vano ki vano, mi kilitê ko vînd kerd. Sala 1934an de zagona îskanê derdixin. Salekî dû wê zagona Tunceliyê derdixin ku ev tivdareka şer e. 1935 de qanûnê îdareyê vîlayetî Tuncelî veciya. Goreyê nî qanûnî Abdullah Alpdoğanî tayîn kerdî. Hîris û seştîn de Zemperî de Abdullah Alpdoğan ama Dêrsim. Gurî î raver çik bî tifangî day arê. A taw goreyê Qumandariyê Umûmî yê Cendermî Dêrsimî de new hezarî qirmê eştîbî, tifangî eştîbî. Heşt hezarî tifangî teşlimê Abdullah Alpdoğanî kerdîbi. Tayî vanê ki vanê Dêrsim de xoverdayîş eştîbî. Çi onanên çin o. Ma zanîm ki bac danê, eskerî sonê, tifangê xo teşlim kerdê. Xoverdayîşo girs çin o. Xoverdayîşo pasîf esto. Çayê xoverdayîşo pasîf esto? 20 serr o Dêrsimijî çik pînê? Otonomî pînê, muhtarîyet pînê. No xoverdayîşo pasîf bî, aktîf çinî bî. Çik zanîme hîris û hewtîn de Adare, 20 jûyîne Adare de hatê Mazgîrtî de eskerê Tirkan jû mifreze sona Mazgîrt, uca de findena. Alpdoğan, Abdullah Alpdoğanî jû pirt kerdo ya. No pirt serê derê Xarçık der o. Vertê na mifreze de jû esker sono jû malbat rê meyman beno. Na malbat de eşiretê Haydaran ra wa. Malbata Menteşi vanê. Esker sono na nî keyî, uza de meyman beno. Gînika keyî sona mutfağı jû werde amade kena. Esker sono mutfağı tecavüzê gîniki keno. Wayirê keyî merikê gîne ke xo nêgêno pê, sono mutfaxe hem eskerî kîseno hem gîneke kîseno. Ara tîpe vejîno kê ra remeno. Uza de ci rê vanê ke vanê xo bixeleşî ra. Seb ke mîfreze esta. O pirdo ke ma vanîme serê Derê Xarçîgî de î pirdî vesneno. Ara tîpya Abdullah Alpdoğan û eskerê tirkî dest pê hareketê tenkîlî keno. Na hadîse seba îno jû bani bî. Î ra tepîya îşte Sîn de jû qereqol vanê namî kerdê paynê ci. Na hadîse qic bî. Sîn ra tepîya kî îşte çarînê Gulane de hukmatê Tirkîya jû qerar dano. No qerar qerarê hareketê tenkîlê Tuncelî ser o bî. Heyetê vezîran no qerar vetîbi. Goreyê nî qerarî Dêrsimî de operasyono resmî dest pêkerd. Rozê tepîya teyarê pêro vecay amay Dêrsim, her ca bomba kerdî, koy pêro bomba kerdî, dew riznay. Ma zanîm ke 37 de, 38 de sar pêro qir kerdî.